Saza tembûrê bi gelê Kurd ve hatiye girêdan û bi vê sazê gelek êş û nexweşiyên gelên Kurd bi stranî hatine gotin. Lewra hinek ji hunermendên Kurd mîna Hebîb Şerro xwestin ku pêşketinekê li vê sazê çêbikin û bi rengekî herî pêşketî û hemû daxwazên kesên hunermend tê de werin cîbecîkirin, mîna tomarkirina deng di nava vê sazê de û sazkirina wê bi rengekî otomatîkî û rehetiyekê ji kesê hunermend de çêbikin li şahiyan û karîbû piştî gelek salan ji kar sazeke otomatîkî çêbikê û gelek renga tê de bi kar bênê û bi rengekî modern. Ev fikra beriya heft sal e teqrîben di serê min de hebû. Min dixwast wê dê kar bikim lê mecal nebû, belkî emkaniyat nebûn. Lê em hatine Kurdistanê, bi rastî ez gelekî teebîm. Ez tişta ku ez dişixulîm ala tûl min didanî ser va beramca. Ser vî şixulî heta teqrîben ez gihame vê beramê, vê vê dereca nihakî. Baş e wekû çi beramij te niha, çi beramijên nû te tevlî vê tişê kirine? Beramijên ku nû min tevlî kirine, çi dengê tu bixwazî tu bixeyrînî dikarê bixeyrînî. Dikarê demişkê denga. Tu karê tu ji xwe re tescîlê bikî ji halê xwe ya ne hewce ku tu herî stûdyokê bisecilînî. Tişta tu bixwazî tu li vê dê tevî bisecilînî. Tu karê bistrênî tê de. Tu tevî mesela heger te secilan te xilas kir, wê wextê tu karê ser wayv bê an ser plotus bê tu ji xwe re rêkê ser laptopê xwe tu neşir kêşî. Wekû çi ne mesela tişkî wilo tişt çi nû tê de heye? Tiştên nû niha jî ji birayê xwe re bêjim tiştên nû meselen ev dengek jî. Em karin li vê dê mezin ev mîkse li vê derê heye. Li vê derê reverb weke îko li vê dê îko jî heye li vê derê equalizer heye li vê derê tişta ku tu bixwazî hemû tişt mewcûd in. Tu karê wa demişkê pevra. Niha mesela li vê dê va em dengekî çêkiriye ev na wawa. Çi tembûrê niha ku derketina û ê berê jî derketibûn hemû maz di wa de ne. Çi tembûrê ku tu bînê gelekî serêşayî ji wana çê dibê li heflata wana ji ber masê. Ev tembûr çiqa dengê wê bilind be jî tu nahesê ku masê heye û dengê masê nîne. Ew xwe pêketê li deng xuya nake. Lê ku te wilo kirê deng derkevî. Ya di dua Azif gelek jî meselen çi kesê ku hunermend bê dawa meselen tebeqa sî mîmol bikin ew meselen sî bikin zehmet e ji azifê tembûrê re ku dozan bikê. Li vê derê dozan jî min di vê bernamecê xwe de çêkiriye ne hewce ku tu kok bikê li vê derê ji ber xwe ve dozan dibê. Dozana ku tu bixwazê tê vê ne wilo bikê. Ha tu çawa bixwazê dozan dibê bi te re. Tu bike sî tu bi çawa bike ya di dua li vir jî heye ton jê re dibêjin ton ev bernamecê guştera tebeqatê deng bidê te tebeqatê sî bîmol wana bidê te vayê li vê derê mesela heke te ji vê dê kok kirî li vê dê dozanê bidê te li vê derê Ev Oktay vera. Li vê dê kemaçe ye. Çi kesî esfê tembûrê bi rastî gelekî mirteh be ser va bernamecê halo. Ji ber esfê me yê tembûrê ala tûl kêmanî didîtin, te'b didîtin. Wextê ku meselen rojekê bixwazin ji xwe re tembûrê bixwin divê herin esfekê hûrgil carekê bênin. Ji wan re zehmet bû lê niha gelekî ji wana re xweş e. Yanî meselen herina ji xwe re meclisekî li derekê gelekî mirteh bin bi vê tembûrê. Yanî wekû ez te fêm dikim eno te firqek mûsîqî kamil hundirê vê tembûrê Eywa, firqeke mûsîqî kamil teqrîben hemû di vir de çêkiriye. Te baş e wekû hunermend, ev hunermendê ku niha îro tembûrê dixin wê karibin vê tembûrê bi kar bînin? Gelekî jî, gelekî jî. Wê gelekî mebsût bûn jî pê. Çawa wek mesela dikarî ji min re wilo bidî A em karin niha ji we re bidin xuyakirin mesela ji we re bişixulênim jî. A em niha em karin ji we re îqana pêxin. Îqa jî îtxal dibin çi îqayek tu bixwazî tu ji xwe re îtxal kî. Em ê niha ji we re tecrîbe jî bikin meselen ev îqaek jî. Em ê niha em karin denga jî bixeyrên pê re. Tescîl jî tê het ke ji xwe re bisecilênî. Trêkatin ev na jî trêkata bernamcê trêkata ye. Bernamcê trêkata sê newê derece bernamcê trêkata em derbas kirinê de. Sê enwaê wana ne. Dikarî yekê ji wan re ji me re bidî Ez dikarim yekê ji wan re bidime xuya kirin. Ez ê niha yekê ji wan re biceribînim jî. Daxwaziya min ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku piştevaniya min bike de ez karibim vî karî pêş bixînim. Gelek şevên tarî û dirêj hunermend Hebîb Şero dimînê şiyar da ku karibê sazekê çêkê hemû rengê hunerê û bi rengekî modern çêbikê. Ji Kampa Domîs, Cemîl Osê, Ark.